Dem baş, warê mamoste Kenan, gorofê beklorya, em gavin beşa xwenî çara hîndariyê wê. Pawaneya çûyî pirsa yekem û duyem çara kir, em îro berdewam bikin. Pirsa siya. Divê em tekez bikin ku xalên li jêr sergoşeyên sêgoşeya hem kenara û rûbera wê bibînin. Pirsa siya. Ev her sê xal A 4 4 0 B 4 0 4 C 0 4 4 Divê tekez bikin ku her sê sergoşeyên sêgoşeyek hem kenar in. Li vir divên dirêjahiya kenara nas bikin A B û A C û B C. Şagirtina wê bi kurtasî encamê xwe derxin. Derxistina navbera her du ka de 0, dama wê dimêne 0. Komî. Derxistina va 4, dama wê 16. Li vir dibe dîsa 4, dama wê 16 dibin kokê de. Bû sih û du. Sih û du dibe hevdana 16 bi duware ango bû 4 koka du. A C. A C dîsa dimêne 4, dam bû 16. Ev 0, ev dîsa 4 dam bû 16, ango vê derket. B C dîsa dimêne 4 bû 16. Ev jî 4 bû 16, ya dî bû 0. Bû 4 koka du dua. Em bînin her sê kenarê me dirêjahiya wan wek hevin sêgoşeya me hem kenara. Rûberê wê zagonek taybet bi sêgoşeya hem kenar heye. Ewa got wê A da hevdanî koka siya belavî 4. A dirêjahiya kenarê ye. Dama vê dibe sih du. Hevdanî koka siya belavî 4, ev bê sih du belavî 4 bû 8 koka siya. Ev rûbera vê sêgoşeyê. Pirsa çara dibe em koordînatên nîveka parçerasteka me ne li gorî xalên li jêr bibînin. Pirsa çara M negatif 4 S 1 N S negatif 2 4. Ev parça rastek cem ne? Me ne. Nîveka wê xaleka. Eger me navê danî ha. Gorî zagonê me birî duwaneya çûyî de nîveka parça rastekekê komikên koordînatan e lê rêzkirî belavî di duwan. Ango x h yeksanî komkirina her du ka ye. Belavî duwa bû negatîf yek belavî sê. Y h komkirina sê û negatîf di do. Belavî duwa bû yek belavî do. Em biguherin li vir do ye. Û z h yeksanî yek belavî 4 belavî duwa go bû 5 belavî duwa. H tîpa nîveka parça rastekê de negatîf yek belavî du, yek belavî du, 5 belavî du du. Pirsa pêncem divê em navend û dirêjahiya nîveşkêla bazinê ku hevkêşeya wê dane me. Şagirtin ev hevkêşe daye me. Pirsa pêncem x da komî y da derxistinî 2x derxistinî 6y derxistinî 15 yeksanî 0. Li vir dêm pêşî ji merca xwe A da belavî 4 komî B da belavî 4 derxistinî C merca xwe pêk tênin. Êdî navendê we derdixin ev bû karê we malê. Pirsa şeşa bi hevkêşeya li jêr çi nîşan dike? Dubarekirina dîsa wek vê pirsê. Dîsa mercê xwe çêdikin em nîşan dikin ya bazin çêdikin yan jî xalek vala yan jî komika vala. Pirsa heftan. Eger A, B, C sê xal di teqaleyê de bin. Divê dûrahiya di navbera xala A û rasteka B C bibînin. Navbera A û rasteka B C. Ev xala A û rasteka B C. Dûrahî dirêjbûna vêya tîk serê. Vir şagirtino tiştek bala me dikişîne. Koordînatên A dabir cem nînin. Ji ber vê yekê ez nikarim vê zagonê kar bênim. Lê li vir çi heye? Ji ber ku baca nîşankirî ne, em karin hevkêşeya baca derxin. Berî her tiştî divê em hevkêşeya baca derxin. Di salê çûyîn de zagonek cema hebû, digot eger rastekek di xalan de derbas be, hevkêşeya wan y derxistinî y yek belavî x derxistinî x yek yeksanî y do derxistinî y yek belavî x do derxistinî x yek. Ev x yek y yek çi ne? Her du xalên vê rastekê ne. Em karin vê bixin yek x yek y yek x du y du. An jî va jî ti pirsgirêk tune. Lê y û x çi ne? Ev xalek ji gelek xalên vê rastekê ne. Em werin bi cih bikin. Y derxistinî y yek bû negatîf sê. X derxistinî x yek bû komî yek. Yeksan. Y dido negatîf sê. Derxistinî sê bû negatîf şeş. X do derxistin ev jî negatîf bû pozîtîf li vir bû sê. Ango bû negatîf di doparana wê yek. Em taybeta çep û rast pêk bênin. Bû negatîf di do hevdanî x komî yek yeksanî yek hevdanî y derxistinî sê. Negatîf di do x. Em vê jî bên cemê bû negatîf y negatîf do. Negatîf sê hat cemê bû pozîtîf yek. Yeksanî sifir. Ez nû re karim dirêje dûrbûna dûrahiya A ji rasteka B ca bibînim ev zagonayî bû. De yan tîpa le jî çêdibû A x sifir komî B y sifir komî C belavî di bin kokê de A da B da bikim teqaleyê de ne C tune. Li vir şagirtê me nihêja x sifir y sifir çi bûn? Ev yê xala A ne. Em werin wa bi cih dikin û A û B û C Ev qatê nenasana di hevkêşeya vê rastekê de. Bo negatîf du hevdanî x sifir ev x sifir e. Derxistinî y sifir negatîf yek. Komî ce, ce ceme yek e, hemû di navbera nirxê mutleq de. A da yani nêgatîf dam bû çar. Komî nêgatîf yek dam ew jî bû yek. Li vir bû nêgatîf şeş. Komî yek, komî yek bi nirxê mutleq belavî koka pênce bû nêgatîf çar bi nirxê mutleq bû çar. Belavî koka pênca bû çar koka pênca belavî pênca. Ev dûrbûna navbera wa de ye. Divê dirêjahiya ba ca bibînin. Dirêjahiya ba ca gorî vê zagonaha ya vir. Ev ji ma karê wa. Berûbera sêgoşeya A B C bibînin. A B C. Ev dûrahî me derxistiye çar. Koka pênca belavî pênc û dûrbûna B C me ji vir derxistiye û zagon ji me re divê bilindahî hevdanî bingeha wê belavî didwa. Pirsa heştam divê em hevkêşeya gokê ya ku eşkêla wê A B bibînin. Vir şagirtno. Em ê pirsa xwe nas bikin çilo ye û çareya wê bimîne ser wan. Dema gokekê ji min dixwaze hevkêşeya wê û her du xalên ku eşkêla wê nîşan dike dabin me. Li vir A li vir B. Gok em zanin vî rengî ye. Vir pêdîviyan bi çi heye? Bi navendê. Û nîv eşkê. Navend ji ber got nêvî de ye. C. Ev zagon em pêk tînin. Komkirina koordînata birêzkirin belavî duwan C didê me. Ra em dûrbûna A B derdixin. Em belavî di dua dikin R didin me. Piştî em tê di hevkêşeya gokê ya giştî nîşan dikin. Vî rengî em gihan dawiya waneya xwe. Ta dawiya ta waneya werê min kêf û xweşî. Spas.